Bêguman li her deverên cîhanê xwarin û vexwarinên cûr bi cûr hene. Li dihin deveran da hin xwarin piçekî zêdetir derdikevin pêş. Wek mînak li bajarê New Yorkê sosis, bi gotina Amerîkiyan hot dog, di kolanan da bi nav û deng e. Xwecihî dibe û geştiyar dibe, kî dibe bila bibe. Dema ku tê New Yorkê divê hot dogekî bixwe. Li di nav firoşgarên hot dogan da yek kes heye ku herkes hez dike ji wî hot dogekî bixwe. Jê ra dibêjin şahê hot dogan û ev 40 salan zêdetir e hot dogan çê dike. If you were to come to New York, Eger mirovek ji cihekî din were New Yorkê wê bixwaze ku hot dogek New Yorkê bixwe, ev kevnevşopî bi salan e berdewam dike û bi wextê re jî cihê xwe girtiye. Xwarina hot dogan tiştekî taybet e. Hot dog hem erzan e û hem jî bi lestê amadekirin. Hûn dikarin hot dogan li ser her kolanê New Yorkê bibînin. Dan Rosî di sala 1979 da dest bi vî karê dike. Li wê demê tenê ji bo hewalekî xwe wek alîkariyekî çend rojan kar dike. Lê paşê dibîne ku ev kar xweşa wî diçe û heta niha jî berdevam dike. Rosî berdevamî jî behsa serkeftiya karê xwe dike. first of all, we cook it on a grill. Em hot dogên xwe li ser biraşteyê diqelînin. Eger hûn cihekî bibînin ku hot dogan di nav avê de dipejînin, ji wir dûr bikevin. Ji ber ku hûn nizanin ka ew hot dog çi qas wext di nav avê de maye. Gota min ew e ku dema ku hûn li ser biraşteyê diqelînin, hot dog tameke din dide. New Yorkên xwecihî jî dema ku hez bikin hot dogan bixwin, bi taybetî jî tên cihê şahê hot dogan. Me jî pirsî çima hot dog û bi taybetî jî şahê hot dogan. So actually, I saw in Humans of New York. Min li ser medyaya civakî dît ku firoşkarê bi navê Şahê hot dogê ev çend salan li vir di kolanan de hot dogan bi serkefte difiroşe. Ji ber vê yekî jî min hez kir ku tema hot dogan li vir binêrim. I think the hot dogs in New York are. Li New Yorkê xwarina hot dogan pêzenîlekê kevnê şopiya bajêr e. Ji xwe hot dogên New Yorkê bi nav û dengin. Ez bi xwe ji New Yorkê me û li taxa me jî her sal festîvala hot dogan tê darxistin. Hêjeyê gotinê ku hot dog ewelî ji Almanyayê derdikeve holê û paşê jî li Amerîkayê belav dibe, bi taybetî jî li bajarê New Yorkê. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.